Diyar kevenî de bûm. Kevenî de ev sahibileri em denexist yani de em mağdur man. Meni ku kira ödemiş kira. Em ondan sonra ketne em ketne mağduri kurkimin mezin nexweş e. Ez dixwazim yani kurkimin tedavi kir. Em pênc insanın. Em pênc insanın. Ondan sonra em deketne sokakê de ez tam 8 roja o derê razam çadırê de. Zarê min eğitimsiz dime. Bona mektebê ez ketime çadırê de. Ondan sonra ez dixwazim ki her hande bir devlet yani millet vatandaş min re xamanek müstakil razım e. Kurkê min ê mezin 28 saliye nexweş e derya dişkêne pendera dişkêne te zanî dişkêne pendera derya dişkêne em tu derî baramış nabin. Xwedê devletê razî be em birine xistine hewê de barama yerî. Wala em radidin em şeveqê me radikin ez ameliyatkirî me. Me radikin em tên evrat kemrê aynı mesela nan herhangi em şekî naxwin heta şeşê êvarê şeşê êvarê em diçin serê xwe dadin şeveqê em derkevine ki aynı. Yani her an de bir temed em xistine wê derê temeda nehatine. Kasona onun çav e. Em dixwazin bira xamanekî bidine me. Bira me tene cikî de em denakeme sokağa, em sokakçı nînin. Em ondan sonra em dilmancı nînin, dilma em herin xelqê pera bixwazin. Em dixwazin ki bira xamanek bide me, em zarkê me em kemne tê de, em çarekî xwe re serê xwe ser hev rûnên. Başka çara me ev e, qisa budur. Em xistine wê xan wê derê de, kes me de nehatiye. Ondan sonra em nizanin sona me çav e. Em dixwazin bira me re xanîkî peyda ke vatandaş çi dibe bira bibe dürüstîyle. Yani dürüstîyle me re me tene xamanekî sibê me dena sokaqa me rezîl nekin. Na nexweşim ez ameliyat bûme kurkê min ê mezin nexweş e. Me şandiye eskeriyê de eskeriyê de aniye me sağlam şand eskerî kurkê min nexweş hat. Ondan sonra destek her anda destek işin nadin. Aile sosyal politika destek deme evdi hatta meheke şuna kesmiş dike dereva nakin. Başka herhangi keseki destek ne deme. Valla em mağdurun hatta ne olur nexweşim ben kam bixeftim ez 63 yaşındayım. Başka ne karım bixeftim. Azab teşekkür ettim.